Jixwe hûn Elmas baş nas dikin, me li ser gelek tiştan dîtiye. Ji pêdiviyan bigire heta li ser mucewheran, bi taybet li ser gustîlkan. Her kes we dizane elmas kêm e û bi zehmet peyda dibe. Lê ev fikir şaş e. Ev kevir gelek hene lê bazara wê di nav grûpekê de hatiye sinûrdarkirin, her wiha ew nirxê wê bilind dihêlin. Li gel kurt û kurmancî bimînin da ku ez ji we re behsa dîroka elmas bikim. Cara yekê beriya mîladê bi 800 salan yanî beriya zêdetirî 2800 salan hindiyan ev kevir peyda kiriye û gotina qîrat jî ku ji bo pîvana elmas tê bikaranîn ji dara qîrat hatiye. Fêkiyeke vê darê heye di hundirê wê de jî dendik hene. Her libeke ji wan dendikan wek yek qîretê ku 0.2 gram e hesab kirine. Ew jî bûye pîvana elmasê ku bi îngilîzî jê re dibêjin karet. Dîrok ji me re nîşan dide ku elmas bi rêya Hexamenişiyan derbasî navçeya me bûye. Îskender dema ku împeratoriya Hexamenişiyan dagir dike, wî demî elmas nas dike û derbasî Ewropa dike. Elmasên kevn berovajî elmasên niha nabiriqin û ziravkarî li ser nekiribûn, lê bi nirx bûn. Roja îro bi cîhazên gelekî modern dikarin şiklên bedew bi elmas bidin û polêş bikin û bi şewqtir xuya bike. Heta beriya 1869 derxistina elmas gelek zehmet bû, lewra ji roja îro gelekî bi nirxtir bû. Afrîka, hûn dizanin di wan sala de yanî sedsala nozdehê di destê Ewropiya de bû. Wî demî Afrîkaya Başûr ji bo Ewropiyan ne giring bû, ji ber tenê dikarîn li wir şekir berhem bînin. Lê çi bû ku piştî 1869 ne tenê Afrîkaya Başûr rewşa wê guherî, rewşa bazara elmas jî li cîhanê guherî. Dibêjin di wê sedsalê de yekî Holandî elmaseke 22 qîret li Afrîkaya Başûr peyda dike. Lê ne diyar e gelo bi rastî wî bi xwe peyda kiriye yan jî zarokekî Efrîqî peyda kiriye û wî jî çikolatek dayiyê û jê standiye. Piştî wê bi sê salan yeke Brîtanî jî elmaseke 83 qîrat peyda dike. Piştî vî elmasî Afrîkaya Başûr dibe bi nirxtirîn cihê Afrîka ji bo Ewropiyan. Ji ber ku Afrîkaya Başûr di kontrola Brîtanya de bû, ew dest bi çêkirina madenên elmasê dikin. Di dawiya sedsala nozdehê de çar madenên elmasê li wî welatî kar dikin. Di wan sala de bi tonan elmas ji xaka Afrîka dihat derxistin. Ewropiyan we dizanî bi wî awayî di hemû Afrîka de elmas heye. Lewra li hemû Afrîka nirxê zeviyan çend qat giran bû. Ji aliyê din ve Holandî hatin û gotin Afrîka Başûr ya me bû û ji Brîtanya xwestin ku jê derkeve. Piştî wê şerê elmas di navbera her du welata de dest pê dike. Di nava çar meha de Brîtanî Holandiyan bin dixin. Brîtanya dibe mezintirîn berhemhênerê elmas di cîhanê de. Di wan sala de elmas yek ji tiştên herî bi nirxê cîhanê bûye. Lê di heman demê de bazirganên Brîtanî dibêjin eger em bi vê lezê elmasa bifiroşin wê bê nirx bibe. Wî demî nirxê elmas daketibû û nirxê wê û fîrûze wek hev bûn. Madenên elmas jî bê nirx bûbûn. Tam di wê demê de bazirganekî zîrekê Brîtanî bi navê Cecil Raut tê û dest bi kirîna wan madenan dike. Ew piraniya wan madenan bi nirxekî erzan dikire. Welhasil piştî wê bi çend salan sê Brîtanî xwediyê hemû madenên elmasên Afrîkaya Başûr bûn ku ji nîvî zêdetir yê Cecil Raut bû. Cecil Raut ku bazirganek jê hatîbû çû cem her dukên din û got em bibin şirîk û em nirxê elmas destnîşan bikin. Wan xelika berhemanîna elmas li cîhanê girt destê xwe û kompanya De Beers damezrandin. Di bazirganiyê de qanûnek heye dibêje, eger sedê notê berhem di destê te de be, wî demê tu nirx diyar dikî. Ji ber kontrola bazarê ya ku wan çêkirî nirxê elmas dîsan li cîhanê bilind bû. Di sala 1982 govara The Atlantic kompanya De Beers wek serkeftîtirîn û dewlemendtirîn kartêla cîhanê bi nav kir. Hûn dizanin kartêl jî tê wateya ku grûpekê tiştek xistibe jêr kontrola xwe. Dema cîhan dikeve sedsala bîstê zêdetirî sedê notê elmasê cîhanê di destê kompanya De Beers de bû. Ev kompanî xwediyê sedê 99.9ê madenên elmasê Afrîkaya Başûr bû. Lê ew sedê 0.1 çilê hat. Ew madeneke biçûk bû û xwediyê wê jî kesek serhişk bû. Wê digot ez nafiroşim. Yan jî digot ez difiroşim lê nafiroşim we. Ji ber ku naxwazim sedî sedê vî karî di destê we de be. Di dawiyê de wî madena xwe firot du birayên alman yên bi navê Oppenheimer. Va her du birayên almanî madena herî baş kirîbûn. Ji ber mezintirîn elmasê cîhanê di madena wan de tê dîtin. Elmasek 3106 qîrat. Hûn dizanin niha ew elmas li kur e? Li ser taca şahê Brîtanyayê ye. Lê birayên Oppenheimer dizanîn ku ew nikarin bi kompanya De Beers re rikeberiyê bikin. Lewra bi wan re bûn şirîk. Ew bûn xwediyê duwemîn pişka herî mezin ya kompanya De Beers. Şirîkên Brîtanî yên De Beers fêm kirin ku mejiyê birayên Oppenheimer di mijara bazirganiyê de baş kar dike. Lewra yek ji birayan kirin rêveberê kompaniyê. Yekem tişta ku kirî navê kompaniyê guherî û ji De Beers kir Diamond Corporation. Hîn jî bi heman navî kar dike. Wê demê elmas gelek bi nirx bû û eleqeyeke zêde jê re hebû. Tenê cihê ku giringî bi elmas nedidan Amerîkî bûn. Lewra wan biryar da ku biçin New York û dest bi reklama elmas kirin da ku Amerîkî jî bibin muşterî. Wan got rêya herî baş ew e ku em elmas li Amerîka bikin sembola eşqê. Yanî her mêrê ku bixwaze eşqa xwe ji jinekê re nîşan bide elmasekî jê re bikire. Ev karê wan serkeftî bû. Heta gihandin cihekî ku elmas çiqas mezintir be tê wê wateyê ku eşqa wî kesî jî zêdetir e. Wan pere xerc dikirin da ku di filma de ew yek bibe çand. Her wiha elmas di hemû aksesuarên jina de hatin bikaranîn. Reklama wan ewqasî cihê xwe girt, dema em digihêjin sala 1940 ku nû qeyrana mezin qediyaye, firoşa elmas li Amerîka sedê 55 zêde bûye. Ya balkêş jî ew e ku eleqe ji bo elmasê destê duwê nîne. Ji ber digotin ji bo eşqê divê tu elmasê nû bikirî. Destê duwem yanî eşqa wî kêm bûye. Wisa bi cih kirin ku kesa ku bi eşqê elmas wergirtibe ti caran wî elmasî nafiroşe. Tam mejiyek bazirganiyê ne wisa. Di wan sala de bandora çanda Amerîkî li ser hemû cîhanê hebû. Dema tiştek li Amerîkayê dibû mod li hemû cîhanê belav dibû. Ji ber wê ev çanda elmas jî derbasî hemû cîhanê bû. Nimûne heta sala 1967 tenê sedî pêncê Japoniyan elmas wek hediye didan jinên xwe. Lê ev hejmar piştî deh salan gihişt sedê pênciyan. Tevî ku piraniya dizanî bazirganiya elmas çiqas qirêj bûye, heta tu dikarî bi şiklekî wek sixtekariyê bi nav bikî, lê heman kesên ku vê rastiyê dizanin jî diçin dikirin, ji ber ku li cîhanê bûye çand.